meha Muharremê dest pê kir û wek her carê ji bo komkujiya Kerbelayê bajarê Qersê jî 10 rojin şînê. Lê ez dixwazim ji we re li Turabdînê ango Nisêybînê ji rûpelên komkujiya Kerbelayê çîrokekê parî ve bikim. Dema ku gekê seranîk önen ji min re ev çîroka ku ji melayên medreseyan guhdar kiribû parî vekir, ez gelekî pey heqîqeta mesela vê ketim. Sirra ku gevrên dêra Mor Yaqûb û mizgefta Zeynel Abidîn şahidî pê kiribûn, îja bila zimanê wan hebûna baniyana ziman û me bibîhiya bext û trajediya rahîbê Sûriyan. Lê ez difikirim ku gevir ji ser wê sirrê lal bûne, nayên ziman. Dema ku Hazretî Hüseyn bi qefleyekê ber bi Kufeyê koçber dibe, bawer nake ku neyarên wî yên ew qas zalimkar bin û koka mala wî biqelînin. Dora qefîlê li Kerbelayê tê pêçandin. 18 fedayiyên Sûryanî jî qefîlê ji zaliman diparêzin û eşkere dibêjin heya ji me yek jî bimîne hûn nikarin destirê jî vê qefîlê bikin. Hewceyê hûn pêşiyê me bikujin. Kujer bi dilên reş û çavên sor fermana Yezîd pêktînin. Pêşiyê 18 fedayiyên Sûryanî dikujin, beyra Hazretî Hüseyin, malbat û mervên wî. Ji malbatê bi tenê Zeyneba xwaya wî û Zeynel Abidînê kurê wî nexweş dihêlin. Dema ku wan wek êsîr bi zincîrkirî tînin Şamê, Zeynep tê derdixe ku Yezîdê çi hebe bike û Zeynel Abidîn jî bide kuştinê. Ji ber wê Zeynep Zeynel Abidînê kurbirê xwî nexweş direvîne. Ji ber ku bextê fedayiyên Sûryanîyan bi çavê serê xwe dîtine, tên Nisêybînê xwe dispêrin dêra Mor Yaqûb. Ev der hem navenda dîne hem jî di heremê da ji zanîngehên ewlîne. Di sala 313 da Mor Yaqûb dest bi çêkirina dêrê dike. Dibêjin ferîşteyekê jî alîkariya wî kiriye. û Mor Yaqûb 7 salan da çêkirina dêrê xelas dike û navê wî ser dêrê dimîne. Em şûn va vegerin çîroka xwe. Yezîd dikeve teqîbatê, lê pir nakşîne cihê wan tê derdixe. Hêzekê dişîne Nisêybînê, ser dêra Mor Yaqûb. Leşkerê Yezîd dora dêrê dipêçin û Zeynel Abidîn dixwazin. Rahîb ji wan rica dike, lê feyde nake. Dibêjin an tu yê Zeynel Abidîn bidî me, an jî em ê dêrê û Nisêybînê bişewitîne. Rahîb di nav du agiran da dimîne. Emanetê Hazretî Hüseyin xwedî dernekeve, bide wan zane zalimên wî jî bikujin.
û yê nikaribe ji bin vî gunehî derkeve. Lê nede ew zalimên dêrê jî niseybînê jî bişewitîne. Rahîb di nav du agira da dimîne. Fedekarî yê êgir berî dilê wî de, lê yê barê gunehkariyê ji ser dilê wî rake. Dewsa Zeynel Abîdîn kurê xwî hemsalî wî radestî wan dike. Ew zaliman jî hema pêş çavê wî serê kurê wî lê dixin û ji Yezîd re dibin. Niha li Nisêbînê di keleka dêra Mor Yakûb dewsa dêra Mort Febrûniyê mizgefta Zeynel Abîdîn heye. Di hewşa mizgeftê da di sed sala danzdemîn da ji ser navê Zeynel Abîdîn û Zeynebê du tirbe hatine çêkirin. Zeynel Abîdîn ji wê şûn da 35 salan melatiyê dike û 5 xelîfeyan dibîne. Sultanê Emeviyan Abdülmelikê zalim wî jî bi jehrê dikuje. Li Medînê goristana Baqî gel apê wî Hesen dispêrin axê. Hesen jî bi heman awayî bi plana Muaviyeyê bavê Yezîd bi destê hevjîna wî cadê bi jehrê hatiye kuştin.